Evîna min ji min xeyîriye. Evîna min ji min xeyîriye, qet tiştekî nabêje. Wek agirek di nava dil da hinavê min disoje. Kê dîtiye, kê bînaye ji bo yek ramûsanekî. Evîn ji evîndar bixeyde di dilê xwe da bikuje. Evîn ji evîndar bixeyde di dilê xwe da bikuje. Min dilê xwe wenda kiriye, nizanim ez çi bikim. Rihê xwe yê dêm û ziha bihêsiran şil dikim. Min xeyalek tev xistiye, gulek pêda çandiye. Ewan çavên wê yên zarok hêdî hêdî kil dikim. Ewan çavên wê yên zarok hêdî hêdî kil dikim. Êdî naçim ber mala wê, bira ew min nebîne. Li şaneşînê nesekine, silavên xwe neşîne. Wan kolanên ez û wê lê digeriyan, birav tenê here were bejna xwe lê bihejîne. Birav tenê here were bejna xwe lê bihejîne. Dibê herim êdî neyêm wisa bêdeng û hêdî. Bêrîkirinên min kom kirine di dilê xwe da, ez bikim kedî. Dê zagonên evîniyê dilê min hate kuştin. Li qada hezkirinê rihên maye bêxwedî. Li qada hezkirinê rihên maye bêxwedî.